Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Xeleka îro xelekek taybet e, ji ber ku em ciyekî taybet in, ciyekî xweş, ciyekî klasîk, mêvanekî cuda, mêvanekî hêja. Di sala 1965 a li bajarê Qamişlo ji dayik bûye, xwendina xwe yî felsefe dayî meşandin. Ew xwendina wî jî alîkar bû pê re ku nêzîkî hunerê bibe bi rengekî felsefî, bi rengekî kûrahî. Yanî em dikarin bêjin ku felsefe girê da bi hunera pratîk. Da meşandin jî ku mesela bibe ji jêr bibe lê vegerîneke jî ku di mecalên ê pratîkê de jî bide meşandin. Folklora xwe, çanda xwe, hunera xwe bi karê xwe ve girê da. Yanî dema ku em behsa îna dikin, em behsa dîzayn dikin, em behsa şêwekariyê dikin, em behsa helbestê dikin, em behsa hunerê bi giştî dikin. Hunermendekî cuda ye, serbest e, ciyek xwe û navek xwe di drama Sûrî de neqişand û hebûnek xwe di drama Sûrî de da meşandin. Ez dikarim bêjim yek kes ku her kes berê xwe didê û dibêje ku ev kesê hanê bedîlî tune ye di karê xwe de. Mêvanê xeleka me îro Mamoste Hikmet Dawud. Sax be zor spas. Bi xêr hatî mamoste. Wey sax be. Te gelkî wilo wesfê me da bi rastî yanî. Na ji te deqakê zî îsbata ji te bîn. Deqakê ana ez bêjim. Ez ê pirsekê bikim. Belê. Dema em di ekrana rêzefiliman de Hikmet Dawud dibînin, tesmîm ez ya Hikmet Dawud, Hikmet Dawud, Hikmet Dawud. Ji xêrî Hikmet Dawud qey tune? Wala pir hene yanî ekîd hene. Ez pirskê dikim ez dixwazim tu bersivê bidî. Û bi rastî jî daîmen ew çî yanî rêzefilmê Sûrî û drama Sûrî yanî berî ke ez derbasî vê drama bibim hebû yanî û bi şeklekî qewîn jî hebû û me jî îstîfade ji tecaribê berî xwe kirin û me hinek îhtîmam jî bi xwe kir bi rastî heta ku li piçikî piçik taybetî yanî ji me re çêbû. Di warê cil û berga de di rêze filmên Sûrî de piştî te gote ku berî zibêm. Piştî te hat. Em bêjin sedî çi qeyse meselen hebûna te heyî di rêze filman de û drama Sûrî de yanî. Di rêze filmên de em bêjin bi 10 rêze film em bêjin em bêjin 20 rêze film di vê rojiya hanê de wê bên diyarkirin. Di navê te çend rêze filman de yî? Yanî gerek meselen yanî gibîst hebin gerek sisê jê ê min bin yanî. Sisê jê ê te bin. Ê min zê zêdetir mamoste ez dikêm dikim. Yanî ewana Ez ê bişopînim. Ez ê ji te re bê çilo yî ev ayê meselen. Ne hemî rêze filmê ku intaj dibin di drama Sûrî de dikare ji war bê rêze film yanî. Aha mana te ser te dimîne meselen. Yanî tiştin hene wextê te di rêze filma di yanî tu kar bike bi bi sînarist Tekî re mezin re, muxriçkî mezin re, di navê te pê re bi ev jî te mezin dike bi rastî e. Fe yanî ê min wilo nizanim ya sutfê ye ya ya ji karê min yî taybetî meselen eno zêdetirî rêzefilmê ke ez tê dişixulî min heme wilo daîmen caîzeyeke mî distînin yanî û întîşara wan a wilo mezin dibe yanî. Belkî me bi kurtasî bibûrî, me bi kurtasî got ji ber xelatan an em ê bên ser meseleyên xelatên ê got bi dest xistine li ser rêzefilmên got tê tê de beşdar bûyî. Lê mamoste ana li vê dikê ji xwe em derbasî umq bûn, em derbasî orta pirsa bûn, em ê vegerin hinek pirsa paş. Bes ez dixwazim dîsa hîn di ortê de bimînim. Îro ro çawa Hikmet Dawûd dikare meselen bide meşandin karê xwe hem di warên Drama modern de û hem jî di warê dîrokî de hem di warê bîaşamiyê de di meseleyên cil û berga de yanî ev pirsgirêka ji te re çê nakin? Xwedê ez ê ji te re bêjim min e yanî di rêzefilmê ê gi bîa bin wê tarîxî bin ê kevn yanî kevnar bin. Serêşandin girtî. Yanî e tê di heyî gelek divê tu mesadira bixwîni, divê tu mutela bi, lêkolîn bike, behs bike. Dîrokê tu bixwîni, tu dîroka wê fetra han eqelleşî fetra gi rêzefilm tê de bi divê tu bixwîni, tu zanibi û tu fêm bike û tu yanî heta tu felsefa va xelka jî nas bike di wê di wî wextî de. Eva ya hemî Yanî tiştin hin Hevdû girêdayî. Hevdû girêdayî û musaeda te dike ku tu cil û bergê rast çêkî yanî. Yanî cil û berg. Ne şert te tenewuê têxê de. Bes şert gelekî inu munasib bi ji wê fetra tarîxî re di wa salê han ji vê salê heta vê salê wilo evana gelek yanî gelkî muhim e yek li ser bisekine û yek wilo bi yanî bi kûrayîtî yanî lê lê bigere û behs bike. Helbet rast e. Helbet her tişt girêdayî bi zanistê ve û girêdayî bi çandê ve mamoste. Temamen. Helbet her tiştî mero girêdayî di dikin meselê çand û seqafetê de. Û marîfet. Sah. Marîfetê yani ne tenê hema wek vê ku te got em bêjin caweke û tenê hema wek xweşik ya nexweşik e. Na ebeden ne wilo yanî yanî cil û berg adeten ewana yanî nasnameyê ji yanî nasnameyê û dîrok û çîroka milet. Miletekî ye rast e. Fe Fe ev çîrok û divê tu bi gelekî yanî bi îhtîmam yanî tu tu û bi bi sidiq û misdaqiyê yanî tu hîfazê ser bike û tu derxînî ji ji muşahidîna re ji bi şeklê wê seh yanî. Rast rast. Mamoste me da diyarkirin got ji xelkê Qamişloyî. Bele. Û tu derbasî drama Sûrî bû. Destpêka tu derbas bû wek design em bêjin wek cil û berga di kîjan salê bû? Yanî hema belkî ez ewil ez erifîm ser yanî notî de teqrîben. Hicret el Qulûb ila Hicret el Qulûb min kare kir bi xort ya bi Ustaz Heysem Heqî yanî. Nem baş lêkolîn kirî ser. Temamen û bi dû de yanî hema fewren ez wilo yanî ez fêrî vê vê mihnê bûm yanî. Û ev jî belkî ji xelfiya me yî civakî ye a Qamişloyê ye me dibê yanî helbet tişkî wilo ji tê heye yanî em mutesir bûn bi bi bajarê Qamişli bi çanda me bi seqafeta me bi cil û bergê cîran û bav û kala yanî tu zanî li vê de xiristiyan hene û aşûr hene û tirkman hene û ereb hene û kurmanc hene fe her yek Cilê wana mixtilif ji ê yanî bi rastî. Belkî eva ya piçûkanî mero pê diesirî yanî. Ca dûr wextê em çûn yanî beşa cama û keza wilo yanî bêhtir wilo afaqê me wilo firetir bûn. Ez bêhtir wilo ser vê meselê sekinîm û hema teqrîben min yanî yanî bi şeklekî xas min xwendîye ev ezya. Bûyî karê te? Bûyî kar û behsê min jî yanî bes. Temam bûyî lêkolîn helbet te ji xwe re kirî kar. Temam. Te ji xwe kirî karekî bi hezkirin. Ne kareke ama tenê karekî bi hezkirin û bawerî. Û xaseten karê hunerê gi te hijê nekedi yanî û te ne bi dil û can tê dibişixuli yanî ebeden neşixul te nas kir divê te hijê bikê karê xaseten ê hunerê ew hemû kar wilo ne bes ê hunerê te hijê neke Yanî tu nanece. Helbet. Mamoste, me behs kir ku te di zanîngehê de felsefe xwend. Belê. Piştre te me behs kir, me da diyarkirin jî ku te berê xwe da şêwekariyê wek em bêjin teşkîlî, fotograf meselen ew jî te barê xwe te berê xwe da heta meselên di wêjeyî de jî helbestê ana me bên ser vê mesela hanê û te behsa te berê xwe da design yanî te wilo berfireh kir. Huner ji hevdu qut nabe ne? Rast. Nerîna te de huner ji hevdu qut nabe. Yanî ê min ez wilo dibînim. Yanî ev tiştê te gotin hemi di hemi di beşê hunerê de ne. Yanî sewa helbest bin wila resim bi wila wila yanî teşkîl bi tesmîma ezya bi yanî hemi Dikeve beşê hunerê de yanî û ez yeqîn dikim yanî ji hev naceziin yanî. Evana temamen eva yew lo huner naceziin. Ev jî çima irtîbata wê nadibe wilo felsefe lew felsefe yanî ummul ulûm te nas kir çawa. Yanî felsefe û merîfe û hikmê eva ya yanî Em psîkolojî yanî gel temamen evana ê miteeleqin bi civaka xelkê. Helbet. Civata va xelka ji ev yanî teqafa kulo mueyen heye ji war ji xîlala cilê wan a, ji xîlala xwarina wan a, ji xîlalo gotin û ştexaliya wan a. Fe evaya hemû lo pevre ez dihisim mirtibit yanî felîzalek ez bi felsefê min em îstîfade jê kir ji ber giwilo min min bi vê ruya hanê vê çavî Yanî wilo ez dibînim ino huner jî wilo wek felsefeyê bi rastî. Yanî dihêli nasnama civaka yanî xuya bike. Helbet. Helbet. Mamoste. Dema ku te berê xwe da rêzefilman din, bi taybet em bêjin wek bêje cil û berga din û tu beşdar bû, yanî em bêjin di notî de ev 36 salê te tu di vî warê hanê de dan meşandin. Destpêkê di pirsgirêk ba te çi bû? Yanî em bêjin dema ku tu meselen wek Hikmet Dawûd lawê Qamişloyê kurdek e, çandik te heye, bingehîn lê lêvegerîneke te heye mesela ji wê re. Pirsgirêk di orta te û derhênera çê bû dema em Xwedê ji alî ino yanî ez kurd im yanî çê nebûyî bi rastî mero bêje. Yanî çê nebûyî belkî ji ber gi yanî ez bi karê xwe bi şeklekî yanî ji dil min çê dikir yanî û karê hunerî karkî însanî ê yanî ne girêdayî yanî bi mesailê wilo siyasî gelekî te nas kir çawa? Ev a dirist ev e, a rast ev e. Yanî mero ji însaniyetê re dişixule bi rastî yanî mero wextê hunerî hemû wilo yî yanî. Yanî divê tu ne seyîsi bi terîqake ew ma bi şeklekî yanî wilo hed te nas kir çawa? Ew herî em kurd in û em daîmen ew em serbilind em serbilind in jî yanî kurd kurdbûna xwe. Rast e. E bes welakin divê nebe wek pirsgirêk yanî di mecala întaja te di berhema de proja de helbet. Temamen eywa. Helbet. Vaya gelkî muhim bû. Gelek muselselat em şixulîn heta min Gelek cara jî min cil û bergê kurdî jî xistin muselselan û ev vaya yanî heta muxricîn jî û heta akter jî yanî kesî ji min nedigona bileks keyfa we dihat gelo tişkî nih ez çê dikim daîmen e. Ne carna hinka digo ino hikmet ino cilê kurdî dixe yanî çanda me de. Ê min digot ji ber xweşik dibi ça ev ev drama xweşik dibi ji ber wa cilayî te nas kir ça ji ber ez tenewuh ke yanî dixêmê de ez ne siyasî em dixêmê de te nas kir ça ez tiştekî derbasî vê bedewbûnek xweşikbûnek temamen eyn wilo. Yanî kes dijî xweşikbûnê tune ye. Ebeden û xaseten ê di hunerê dişixulin wilo ne yanî yanî xelkin mirov in xelkin însan in te nas kir ça. Fe min ti zehmetî wilo nedî yanî xîlala va sala gişa de ez wilo yanî wilo ti taç çênebûyî di nav mû kesê de. Rast. Yanî heta carekê min jî wilo weke dîmenekê biçûk dît di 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 rêzefilmên navdar Babilhara de. Belê. Ji xwe de ez bêjim hem ba Heta efwan ew Layalî Salihî û Babilhara carna min cil û fistan ji Qamişlo bi xwe dibirin. Te cawê xwe xwar dibirin. Caw û heta fistanê yanî ê cahiz jî min ji Qamişlo dibirin ji bo wan muselselata. Leno ez dihisiyam yanî wilo gelkî nêzîkî hev in yanî. Û eslen cil û bergê mentiqê giş yanî heta yê Şamiya jî Yanî tabi'ek kurdî tê de heye û tu zanî kurd çi qeysî li Şamê man û çi qeys tesîr û bandora wana li ser dîroka Şamê hebû. Kolanên navdar Şamê giş kurd in. Temamen. Fe heta bi cil û berga jî muteesir in. Mumkin yanî hinek niqûş û wana piçkî wilo îxtîlaf dibin yanî bes o lakin şerwal şerwal e emeliyen. Piçkî firetir e, piçkî tengtir e, piçkî dirêjtir e yanî bes Êlek êlek mesela qemîs yanî wek cilê kurdan e te nas kir şaw. Ê fe ez nabînim wilo yanî dûrbûnik heye û ne bes li Şamê tenê yanî li hewd Behr el Ebyed Mutewesset hemû jî ev jî muteeliq bi jiyana xelkê yanî cil û berg Me ji ewil digot wilo wek nasnameyê, hewiyê te nas kir ji civakê re. Fe civaka va xelka nêzîkî hev bûn yanî. Fe cil û bergê wa jî nêzîk in. Bes welakin ma tefsîlat zixîre yanî wek dibê biçûçik yanî wilo îxtîlafat in carna çêdibin. Bes ê mentiqê giş wilo bûn yanî. Mamoste Ji ber ku em behsa diodrama, em behsa şano dikin, ka piçkî em ê piçkî wilo te bikişînin di vê meseleyê de. Ana em bêjin di şano de te dît dîkor heyî, ezya heyî, ekseswar heyî. Ana di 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 muadela we de meselen di rêzefilman de dema ku tê cil û berga didime şandin, ew meselê ekseswarê li kê vedigere? Piçkî digê têkiliya te pê re heyî? Ewana Yanî ewilî her yek li halê xwe dişixulî bi rastî. Ana yanî piçkî tewirî ev mehna han jî yanî art director heye ew ê di tensîqa va tişta hema pevr dike. Mero pevr rûdinê cil û berga bin û yek siwar bin û ê û heta ê îdaa û ronahiyê jî yanî. Fe va renga gişa em li hev tînin, em hemî pev re li hev tînin. Ana ekseswaratin hene ê muteliq bi dîkor, ewana qismê ekseswar in. Beynema ekseswaratê taybetî ê bi ekter girêdayî ye, ewana ew ji yanî ji aliyê min in. Ji aliyê te de ye. Dikarî bêjî wilo ew jî girêdayî bi te. Ew girêdayî na bi şekil mubaşir yanî. Şekil mubaşir girêdayî. Ew divê ez bin, xincer bin, guhar bin, ekseswarat, girêdana cemedana. Yanî her tiştê muteliq ê ekter radijê de ewaya muteliq e. Min dîmenekê di Bab el Hara dît Ebû Hatim. Belê. Dema wexta te jêr cemedan girê dida, îca digot wela ev girêdana hanê xerîb e, min hejê kirê. Dema wexta xûta û maxûta wek şer kirin, te jêr girê dida. Belê rast e. Wek va tişta carê. Yanî. Tefasîl cê dibêjin bi kurdî hûrgulî. Hûrgulî, yanî ew tefasîlê biçûçik carê me min dixwest wilo ez yanî yanî têxim drama Sûrî de bi rastî û kêfa min dihat ku wilo bû ji ber ku xelkê jî hijê dikire yanî Yani ew cemedane bûy şeklî wilo tu jêr dax wek a kurda yanî bil adê şamî wilo nakin. Rast. Bes wextê tu drama yani drama yani beşek xeyal tê heye tu kar wilo tiştna îdafe biki yani heta lew ne yani waqiî bi miye bil miye bes cemalîke didi yani vê drama hanê ev dihesim min ji karê min e yani divê Tu tişkî bike xelk hijê bike ne yanî. Mamoste ez ê bêm pirsekê di jî girêdayî bi meseleyê ana meselen bêjin wek Hikmet Dawud dema ku meselen rêzefilmekê ji te re dibêjin meselen em dixwazin wî jî ji tîma me bin bêtir çi bala te dikişîn meselen rêzefilmên ê bîa şamiyê bêtir kêfa te tê ya meselen ê muasir ya ê çi bêtir te dikişînî? Yanî bi rastî ê muasir ne gelekî yanî wilo şikam jêr tê. Ê bîa kêfa min ji wan tê. Yanî bîatê muxtelif ne bîa şamî tene yanî bîa sahilî heye, bîa meselen Siwêda heye, bîa Helebê heye, bîa şar û bajarê me yê Qamişlo heye. Yanî û her ji va bîa çîrok û dîrokê wana û civanokê wana û hemî yanî wilo yanî tişkî xweşik di wa de hene muxtelif in ne wek hevdû ne naşibin hev gelekî te nas kir yanî çîrok û dîrokê wana. Ê fe evana êm kêfa min ji vêr tê çima ji ber gi evaya jî wek yanî Serdak tê de heye. Serdak tê heye tu wilo tarîxa wa difikiri tu Xeyal tê heye. Xeyal tê heye xaseten ê yanî ê welatê me û li Qamişlo yanî ew çîrokê bi dev dihatin digotin stranê bi dev dihatin gotin emeliyên evana evana hemû şerît sînemayî yanî yanî her stranek ji wana ez carê guhdarî dikim yanî Dihesim wilo wek yanî wek sînema li ber şiya çavê min yanî wek şerîtik sînema bi rastî. Ji wesfê wana, ji wesfê cil û berga, ji wesfê hala nefsî, ji wesfê evana hemû ji me re lazim in adeten wextê ku mero karê yanî drama dike. Mero karê xwe bide pêş û mero mero wê cihê xwe biparêze ku mero danekeve. Belkî ev bû mesela ji ber ana te te ji min gote ku pişkî te mezin kir mesela na min mezin nekirî mesela ji ber çawa yê dema ew ew cudabûn û ew temeyuza hanê ku li ba te çêbû ji ev ev sedema ked e, lêvegerîn e, çand e, bandorîbûna wek ana te got Qamişlo gelek netew hene, gelek pêkhatin pêkhatîn hene. Di vê dekê de alîkariya te kir ku daîmen tu xwe nû bike. Tu xwe nû bike yanî ne dubare bibe nû bike yanî. Te behs kir, bibûrîn, te behs kir mesela bîa kir. Ji xwe em dizanin ku mesela di gelek rêzefilman jî beşdar bû, wek meselen rêzefilmên fantazya jî tê de bû, wek Waq Waq. Ne Waq Waq bû ez bêjim. Waq Waq, belê. Meselen Xirbê, meselen Daya Daya, meselen ev tiştên ê ku nêzîkî hev û dûrî hev jî bin di eynî demê de yanî. Ev belkî wilo bêtir. Ev ya yanî heta ji mer jî yanî cê nû tu fikr û afaq û ramanê te bêhtir jî fire bibin yanî. Yanî her tu rêzefilmkî çêdike ser bajarkî ew ser civatek mueyen yanî ew ya afaqê te jî fire dike bi rastî û xibra te zêde dike. Ji ber wilo ez dixwazim ez yanî nû ne muselselkî wilo. Yanî modern ê qemîs û bentelon û cins û keza wilo. Yanî ez dixwazim wilo tefasîlê cil û berga ez zan yanî ez wilo derxim. Ez ê bê çima wilo li xwe dikin. Yanî dayman cil û berga de tu zanin tu heta tu bî a jî zan heta tu teqs zan. Yanî tu dizane mesela ev welatê hanê teqsê wa çilo yî. Rast e. Yanî ji êg ji bihirî çêdikin êg mesela ji pambo çêdikin êg yanî Yanî evana yanî evaya tarîx e, dîroka miletkî ye. Yanî wextê tu çeka jê dike ez bi vî rengî li çeka dinerim. Ez nanerim ino yekê qemîs û pantelon li xwe kiriye ew êlek û keza. Ez bê çima ev êlek li xwe kiriye. Daîmen ez qîma qîma menewî didim çeka. Yanî meselen havok tu bi çekek bexîl ez ê çêkim. Evaya çekê bexîl tune her sûkê bikiri yanî ne. Yani ez dişixulim gidin û çilo vê şexsiya hanê di xîlala çeka de ez wilo hewîkê bidê min û evaya bexîl e. Yani ev karê bêhtir ez ser dişixulim bi rastî ino ez ne çek çek hema wilo ino sitar yani ew ji mumesir re ew wilo ev çekê razanê ino evana ê wilo ne. Ba'dê heye. Bu'din bu'din felsefî jêr hene yani çek felen Nasnamak gelkî bilind e. Fe îhtîmam carê wextê bi cil û berga me ro dike. Belkî eva ya sebeb e ino piçkî ez wilo taybet im ji xelkin di wextê ez Ji ê hawirdorê xwe. Na ev rastiyek e. Yanî ez vêna bêhtir wilo ser wilo bandor dibim. Erê rast e. Erê ji ber meselen em zêde kûr narin di vê mesela hanê de ji wek dibêje ji bo nebe pesindayîn yanî ev nav rastiyek yanî. Bes ev e cudabûn wexta dema ku kesekî wilo em dibêjin cuda, bi kurdî dibêjin cuda yanî xas yanî xas wek dibêje wateya wê tê diyarkirin. Mamoste me behsa şêwekariyê kir, ji xwe te mijûl bû bi meseleyê şêwekariyê de jî. Di şêwekariyê de jî xizmeta te kir di drama de. Yanî em bêjin meselen bêjin dema te dî hinek derhêner henin wek dibê sînga wa fireyê. Ana mumkin heta meselen mumkin dîmenek di jil û berga de jî mumkin fikrakê biafirîne, xulq bike. Mumkin e derhêner bêje bê wela endî fikra no ev cilê hanê bala min bir ser tiştekî din jî meselen. Em bêjin di di meseleyên şêwekariyê de jî xizmeta te kir di warê drama de. Yanî bi rastî şêwekarî yanî ez dibînim êm wilo yanî ez xwe naxim nav wa de bi rastî ew wana xelkin mezin in gelekî yanî û gelek dost û hevalên min yanî di fenê teşkîlî de hene. Rexmê min jî muşarekat in yanî baş bi war kirine li Diyarbekir, li Silêmaniyê, li Libnanê. Bes ez wilo ez xwe nabînim yanî ino. Spor nabînim. Ez na xwe nabînim wilo wekî yanî şwêkarkî wilo. Wilo astek bilind yanî. Ez bi rastî ez dirisimînim ji ber ku wilo taqat in wilo li cem me hene. Daîmen ez na ez yekî zilamekî naxwazim rûnêm yanî. Yanî gi muselsel tune be divê ez binivîsînim meselen. Nivîsandin nebe divê ez birisimînim. Tune be divê ez herim Çol û wilo ez bigerim. Yanî ez yekî wilo. Kêfa te ji rotînê re nayê. Ji rotînê re nayê û ez dixwazim dayîmen wilo heyat wilo kêfa min wilo ji heyatê re tê bi şekil am yanî. Helbet. Fe ev finûnê hanê me qal kirine wek jî hemî hunerî bi rastî yanî. Fe ez dihisim yanî wek keno ez eziya açê dikim wextê ez dirisimînim. Di xîlala elwana de û zey jî wilo ne tu lewna li ser hev wilo xelt û mezc û wek tiştan mezc dike û keza û tu cemaliyat in wilo xweşik tê di dike ji em di vî hawî de ez efkarê xwe jî dibêjim yanî meselen di di şer û herba Sûrî de yanî yanî min gelek di xîlala nirxand nirxandina te jî hebû nirxandina min hebû Min çilo Sûrî didît di xîlala wa lewhat û elwana de, min çilo gund didîtin, yanî min çilo min çilo Sûrî didît wa rengê xwe yanî. Te çawa jiyan? Temamen. Rast e. Em hêvî dikin ku mesela rewşa Sûrî di demên pêş de bêtir xweştir bibe di demên berê û hîn jî xweştir bibe. Dema ku em behs dikin yanî em behsa Sûriyê dikin di warê drama de Dramekî ku em bêjin asta wê na û hebûna wê na û em bêjin di asta yekem de bû di nav dewletên cîhanê de, dewletên ereb heta di nav dewletên cîhanê de jî ew rastiyek. Pehra me kişayê yanî mamoste. Yanî em timî vê dibêjin yanî ne pehra tenê wala kesekî ereb e ya kesekî xristiyan e. Yanî di drama Sûrî de bi rastî. Belkî ew umumiyeta herî bilind di drama de hebû. Di drama de hebû. Yanî ew qês xelkê yanî û kesê ke dişoxilîn di wê de her yek ji cîkî bû. Her yek û. Ew ferq û cudahî tune bû. Ew ferq û cudahî tune bû bi rastî jî yanî em vê nabêjin. Û em hêvîdar in yanî ino beşê me yê Kurda jî niha bi şekilkî wilo yanî baş têkevina drama Sûrî de û cîkî xwe yî wilo taybet bibîne û em dixwazin drama Sûrî a Kurdî di nav a Sûrî de bi şekilkî wilo wadih û bi şekilkî yanî qewîn derbas bibe bi rastî. Hêviya me ew e di riya ciwamêrên wek we de, di mamostenên wek we de, em dema ku em her heta her mêvanek jî di diodraman de jî kesên cê serbilenddayên rastî em em xwe bi wa dibînin yanî em wek ez kesayet ez ez her tim vê gotinê dibêjim ez bê hêviya me ew e ku ew tîmek çêbibe. Ne tenê em wek dibêje her yek li aliyekî be. Tîmek çêbibe li welatê xwe Wek dibêje wê çand em ne em ne bi hacetî folklor in û ne bi hacetî tenê berhem e ha tenê berhevkirin e. Ne ez çi dibêjim. Xam heye yanî. Xam heye ji te re dibê meselen drama çîrok û dîrok û Zengîn e. û ramana yanî milet heye. Te nas kir çawa? De îja miletek weke kurda belkî wilqêsî zengîn bi drama xwe tune ye. Yanî yanî Zengîn bi çîrokê yani çîrokê ê herî ji drama re hatin nivîsandin eslen. Û gelek çîrokê me xelkê bi kar anîn jî mamoste û kirin dîroka xwe. Ne wilo ev belkî wilo jî hebe bes ino di nav kurda de gelek çîrok û gelek raman û gelek îş hene yanî gelek zengîn in. Yanî tu kari ji trajedya heta yanî yanî tu kari gelek tişta bi kar bîne yanî ji dîroka miletê kurdî. Rast. Hêviya me ew e. Em pê dêşin û di eynî demê de jî em hêvî dikin ku mesela berdewam bibe yanî bi hebûna mamosteyên wek we hazir. Mamoste dema me dimeşe pişkî wilo ez hêm ez xwe ez dixwazim hezar pirsî ji te bikim. Bes ana em ê em ê berê xwe bidin ji xwe em ê berê xwe bidin xelatên ku te bi dest xistin yanî di warê cil û bergan de yanî. Yanî em bêjin 2007 de meselen di festîvala Qahîra de te xelatek bi dest xist. Ew xelata hanê yanî wek dibê di hemû sîzonên ê Babilhara de ya yek Ne di cizekî de bû? Di eczayê ewil de yanî bû. Di eczayê ewil de bû. Eczayê ewil bi rastî yanî emelkî wilo bi nav û deng bû gelekî yanî çêbû e. Bi dû de hinkî yanî paş ket ew muselsel e. Lê yanî wexta ew muselsel yanî li welatê ereba gişa meşhûr bû heta li Ewropa û heta li gelek welatan yanî wî çaxî min stand. 2007 bibûnê di 2007 ez dibêjim wê çaxa hanê belkî cizê ewil hatibû pêşkêşkirin. Ê sisiya. Ê siya jî hat pêşkêşkirin ne. Wî çaxî cizê ewil û di dua me pevr çêkirin yanî me Erê rast e her 60 heleqe çêkirin pevr dûr me ê siya çêkirin. Rast e erê. Carekê min ter têkilî kir min got mamoste ka ji min re bêj mala Dîda Eşerî li kur e. Min jê dipirsî. Min nizanî wez neke em bê baberiya hin got mesela cizê ewil û ê di dua te dît dîkor bû. Cizê siya ca kirin xanî û resmî kirin. Erê. Wela Yanî ji xwe em zêdetirî ba li hara jî em bêjin meselen rêzefilmên wek Erbecî, Sûq el Herîr, pir in. Pir in, gelkî pir in yanî. Di wê dekê de meselen çawa bû yanî di nav festîvalên ê navnetewî bandorayê çawa bûn? Yanî bi rastî ev muselselatê Talî wek Sebe û Erbecî wana gelek cewaiz stendin yanî. Erê bi taybetî ne min bi navê min e yanî cewaiz yanî bes wextê mirov di karkî yanî rêzefilmekî dişixule yanî kî caîzeke te dibistîne. Caîza te yî, xelata te yî. Xelata mirovî jî eva ya. Ji ber ev karê han karek Yanî karekî pevir mero dike. Yanî îro meselen wextê gi yanî birnama te wilo binecihe mana tu musewir jî û ê ronahî jî wana heme ew jî evaya yanî behra wana tê heye. Fe wilo yî karê hunerê û karê îlamê û kar hemî yanî karekî cemaî bi rastî yanî. Û ez dixwazim bêm ser Wek sînaa sînema yanî. Yanî yanî dewletê alemê giştî di navê sînaat sînemayî. Yan sînaat sînema mana tu cil û berg tê hene, ronahî tê heye. Aksesuar tê hene, nas tê heye, akter tê hene. Evane heme aborî ji war divê. Rast. He, wextê tu yanî tu di bajarekî em bêjin wek Qamişlo tu întaja va tişta bike divê aborîk xas ji war hebe. Helbet, helbet. Divê kitlak malî tê de hebe. Divê kitlak malî hebe heta dikare bike. Yanî tişt xwezî û hêviya çênabe yanî. Belê rast. Evane xwezî û hêvî yanî dihêlin ki mero here bi vî tîcahî di mero karkî bike ji milet re ji keza wilo. Bes evaya jî yanî sînaak e. Evaya ne ne tişkî biçûçik e bi rastî. Rast. Rast. Mamoste te behs kir ji xwe min got ez ê bêm ser festîvalê de. Belê. Yanî ana tu îro hatiyî Qamişlo. Belê. Tu hatiyî wek mêvan, mêvanek taybet di festîvala a fîlman di dewra xwe yî pêncemîn de. Ji xwe ev çend roj derbas bûyî jî dibêjim rojek du roj mayî bi dawî bibe. Belê. Li gorî şopandina te di filman de bi taybet filmê êgo li Rojava hatiyê wek dibêje teswîrkirin wek bi ekîp wana de tu çawa kar binirxîne? Tu çawa kar vê gava festîvalê ku li vê dekê festîvalek navnetewî? Belê. Bi rastî êm ewilî ez gelkî yanî ez kêfxweş im ino ez yanî piştî û qey sala yanî wilo dawa min kirin ji bo ez bêm mêvan ser vê festîvalê. Rexem em çûn gelek festîvala. Festîvala mirov e. Em çûn ê cûrî jî û em çûn yanî ke lijne tehkîm wila duyûf mehrecanat in dijî bes eva Rojava a pêncemîn bi rastî rexem in wilo festîvalek yanî biçûk gor va îmkanatê hanê bes yanî ê min cem yanî wek festîvala li Hollywoodê yanî bi rastî wilo kêfa em jê re hat ez hatim bi cil û bergê xwe yî wilo ê ê resmî ê îhtîfalata yanî divê mirovê evaya ji ber ez îhtîrama vê festîvalê dikim. Ana min gelek film dîtin bi rastî yanî hinek jê Hinek jê gelkî xweş bûn, hinek jê yanî wesat bûn, hinek yanî yanî tu nikare festîvalat hemû wilo ne bi rastî daîmen mustewayat hene yanî tê de. Gelkî yanî kêfa em hat ino xort û jin rola wana ê piçûk yanî hîn emrê wana piçûk in di vî karî dikin. Evaya yanî cihê serbilindbûnê bi rastî. Wa dihisim eno evaya yanî musteqbel û hêviyek mezin hêviyek mezin yanî em ero ser wana girê de. Helbet. Evaya gelekî yanî tişta herî kêfa min dihat ji mehrecanê re û her min dîtin hemî xort û zarok yanî û hemiya raştî kamîra û yanî yanî tevgerek ciwana heyî. Tevgerek xweşik heyî yanî. Wa dihisim ino hêvîk mezin heyî di vî Helbet yanî wek te got te da diyarkirin rast yanî çi kesê got tê vê derê jî ew mesela rola ciwana dibîne got mesela çawa helbet meselen destpêkî yanî ji barî wê salek du sal sê sal heta ku bigê astekê yanî. Heta ew xwe birahan wilo gelkî li cem wana çêbibe wilo. Û dihisim û çîrok hene û karin karin tiştin mezin bikin yanî û festîvalatê alemî muşterek bin tê dike yanî tiştekî baş çêdibe yanî tiştekî gelkî baş meselen yanî Amûd ew bajarê biçûçik îro sê sîneme tê de ave dibin zikra yanî şewata sînema Amûdê festîvala hanê jî di roja ew îftîtaha wê na yanî ev jî qîmak wilo gelekî yanî manewî mezin tê heye. Wextê tu îro di rewşa Sûrî de piçik wilo pirsgirêk hene yanî vî hawî aha hawîye drama û sînema û û azadî û îş û der yanî wextê bajarê me em îhtîmamê bi sînema dikin û em festîvala çêdikin Ev ci serbilindbûnê ye bi rastî yanî. Rast. Dema ku meriv di vî şer, vê şerê dibîne û di vê pevçûnê de, di vê em vê aramiyê dibînin û mijûlbûn bi meseleyên hunerê dibînin û heta derengî êvarî jî yek dikare here, were û serbest be. Eman û raman heye Rojê berê tê vî û aram heye. Erê taban yanî yanî ev ya hemil li bajarê me wilo tiştekî xweş e, tiştekî merov yanî Mero amala ser yanî ava dike. Ava dike. Rast. Yanî mamoste te anî bîra me yanî dema wek dibêjin berî 2011 dema li Şamê meselen em diçûn meselen ji ceremana me eredek hebû meselen berê xwe dida du mer edewî merkez seqafî diçûn zakuyê de diçûn zakuyê ew ecwaê hanê. Bi taybet mesela bêjin mînak mesela 2080 di dema ku Asim Seqafê bû mesela çalakî li Qel'at Dîmeşq hebû li Biyût Şam li Qedîm li Mzam çi ew ecwaana li vir ana dibî. Bi rastî min ne bes dî ez hazir jî bûm yanî. Yanî min gelek neşatat li vir dîtin. Yek jê aniha sibe meselen ez mêvan im li cem yanî li meredek çêkirinê ji ber zarokê musab bi seretan û keza wilo yanî ez dixwazim herêmê de we jî musaedê bikim wilo. Meselen min umsiyatê şi'r dîtin li vê de ez hazir bûm dawa min kirin. Umsiyatin şi'rî dijî çêdibûn belkî nizanîbûn yanî dawe ji me re nehatin bes ez dihisiyam ino ino gelek yanî ji va karê huneriyê û seqafê yanî di Qamişlo xîlala esbûkê de yanî min çend yanî me'redê kitêba min dîtin yanî wilo di xîlala esbûkê de dihisim wilo çilekîn baş hene yanî. Tevgerek heye yanî yek meselen Berê xwe di du kê de çalakî hene. Illa illa tiştek yeteellaq bi seqafê û li heye keyfa me re tê bi rast. Mamoste dema me gelkî derbas bi ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Wek Hikmet Daûd di demên pêşerojê de ji bo meseleyên em bêjin ji xwe ez ê vê pirsê jî bikim. Ez pirsê min ana cil di asta cil û berga de meselen di sînema wana de tê bi kar anîn. Cil û bergên em bêjin wek nirxandina cil û bergên sînema de te dîtin. Sînema me de. Di festîvalê de yanî. Yanî ew bi xwe hinek eflam jî hebûn. Hewldan bûn. Muhawelat in. Muhawelat in bi rastî yanî. Yanî yanî cil û berg ne divê meşter bûn yanî wek nasnamakeyî divê evaya. Felsefake wek Felsefake ne şert meselen yek cilê kurdî li xwe ke ino xelas evaya ino kurd meselen. Na divê kurdekî çilo yê evaya. Kurdekî çi difikire, kurdekî. Nefsiya di cana yek heye nefsiya wî cilê wî na cilî nefsiya wî di. Lekan tu ji xîlala cila tu zani yanî tu nas dike tu xelkê nas dike yanî. Temamen. Ew hewya te yî mubaşer ew ya wek dibê yanî cewaz sefer te nas kir tu pê derbas dibî. Ev ya meqûla te ye ew ya Hikmet Dawûd pê meşhûr e. Meqûla te dibêjin çi erebî? Dibê min yanî lezya cewaz sefer li dixûl يعني لقلوب المشاهدين اللي هن بدول مختلفة يعني. تماما. Ez wilo dibêjim ino ino zey yani ne tişkî bes hema wilo. Ne ne tiştekî. Yani zey tişt felsefak tê heye bi rastî. Rast e. Mamoste ez pir kêfxweş bûm. Pir kêfxweş bûm. Hêviya te ji bo meselê lêkolînên te yî pêşerojê de tiştin hene ji bo meselê cil û bergên kurdî. Yanî tu lêkolîn dikî meselen ino ka zî cil û bergên kurdî her çar perçê Kurdistanê binen bê çawa ye. Ekîd e. Rola te tê de çi dikare xizmetê bike? Bi rastî ev jî yanî ev ez geriyam li vê dilqam ji bi rastî. Min dixwest ino wilo meselen Yanî meracean hebin ser cilûbergê kurdî. Hegwa çê nekir ez ê çêkim yanî. Yanî divê mero vana bi cî bîne. Helbet. Vana ji xelkê di sînema kar, xelkê di rêzefilma dişixulin, xelkê de filamê kurtfilma dişixulin ev heme ew cil lazim in yanî. Zabin tarîxa wa çilo ye, ê kija mentiqê ne, ê kija Herêmê ne. Ev ê herêmê ne. Evana gelkî dirûrî tewsîq bibin yanî bi rastî. Û lilesef yanî ez geriyam li Qamişlo gişî jî min kitêbek nedî. Na na ez ê soskê bidim te belkî pirtûkê ez ji te peyda bikim. Înşallah hek tiştek hebe ez gelkî yanî kêfxweş im ge ez jî wilo bêhtir yanî merîfa xwe xweş bikim yanî. Spas mamoste ez gelekî kêfxweş bûm. Dîsa jî yanî diodrama bo kêfxweş dibe bi hatina we bi hebûna we ez gelekî kêfxweş im. Sawa jî kêfxweş im pê liqa te û hidûa te û pirsê te yên xweş. Sax bî şeref ji min re. Zor spas. Spas. Şopdar û hezkiriyên Çano. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe yî taybet û cuda bi mamoste Hikmet Dawûd re. Ez pir kêfxweş bûm bi hatina wî, bi erêkirina wî, qebûlkirina wî na bi mêvanê xeleka me. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava. Diodrama. Silav.